Dembaş bînerêt hêja. Ev rûke li Hewlêra paytextê Herêma Kurdistanê bi amadebûna Mesrûr Barzanî bi elektronîkkirina moleta şofêriyê çû di warê cêbecîkirinê de. Em bizanîn li parêzgeha Duhokê di kengî ev prose dest pê ket, ev sîstemê dê çawa hête cêbecîkirin. Bo zêdetir zanyarî digel min de Berêz Neqîb Şivan heye ji Rêveberiya Tûşûna Parêzgeha Duhokê. Neqîb eger me bêjî berheviyê tewe çawa ne, berhevî dûmahî hatîne di kengî ev sîsteme li parêzgeha Duhokê hête cêbecîkirin? Belê berheviyê baş e hatine kirin. Xwedê hez ke tu li ayîndeyekê nêzîk de li rêveberiya hatinoçûna li parêzgeha Duhokê ev sîstemê nî ku li dîfrenmayên jimare sê sala 2022 dê li rêveberiya hatinoçûna parêzgeha Duhokê jî kefte di karê de ku hemî berheviyê hatine kirin û heta ku ew efser û polîsên taybetmend di evî karê hene vêje ku xolên rahênanên baş encam dane ji bo birêvebirina evî sîstemê nîn sîstemê elektronîkkirina Tesîrîdanê tajitina trombêla ku dibite egerê hindê rêkxistineka başir herit et data û zanyariyên evan tesîrî me de di hatin û çûnê de û herwisa rêkxistineka baştir dê bo wan kesan hête kirin ev ê seredana beşê tesîrîdan bikin ji bo derêxistin û nîkirina tesîrîdanê tajitina trombêlê. Belê, gelek pisyar dirust bin gel hatina vê sîstemî. Aya bi derînana molata şofêrî di her wekî xwe mînîtin di çend curên molata şofêrî ev ji nûkeyê ve? Belê demê noke da ku an jî bijme te sîstemê kevin da ku noke jî heta ku noke jî li parêzgeha Dûkê kar pê tête kirin me pitiriya wan a li ser du destgîrîdana ya taybet û her wisa ya giştî me hebûyne. Ev e temamî dihêne jêbirin an ku dihêne ladan li pêş vava ku li sîstemê nî ku sîstemekî cîhanî pêşkeftê ku dewletên pêşkeftî jî bi kar înaye li ser çendîn cûra hêne dabeşkirin. Her tûş cûra motorsikla û her wisa trombêlên salon û taybet û her wisa trombêlên barhelgir û yên bînasazî û her wisa trombêlên veguhastinê. Her yekê ku bi cûrê xwe yê taybet ve dê kar li ser hête kirin. Bo nimûne eger em behsê motorsikla bikin ku dê bi her du cûrên ey û eywan dê hête cêbecêkirin ku dibêtin jî wî 18 sal temam kiribin. Ev kesê meselen heza hindê hebitin bê destgîrdana hajotina motorsiklê biketin. Bo nimûne eger em behsê Destgîrîdana ji corê bî bikin ku eger êkî destgîrîdana corê bî vêtin ku şêtin trombêlê bi kar bîntin ew an trombêla ku trombêleka salon bitin yan trombêleka stêşin bitin ev neh sernişîn digel şofêrî de bin her wisa şêtin trombêla pîk ap debl û tekê bi kar bînitin eva corê tenê ku me heyn ey û me hey bî me her wisa me siyê hey me diyê hey heta ku me Tî jî heye ku ev tî corê tî yê taybet e bi trombêlên gişt û kalî û bînasazî be. Ev ey û bî û siyê me ji çendîn leq jê çin ji bo hindê pitir ku corên trombêla bihêne dirustkirin û corên tesîrîdanê tajotinê di ser evan trombêlê tenê dihêne dabeşkirin. Belê, ev amîra em hatine danane dirustkirina van molata hem dîsan xelk dî kengê seredana weke dî kengê ve bîte ve. Ez çi bêjim te kar li rêveberiya hatinoçûnê li beşê destgirîdana hatinoçûnê li parêzgeha Duhokê bi dimayîk hatiye. Xwedê hez ke te di ayîndeyekî gelekî nêzîk de ku di li parêzgeha Duhokê jî dikevte karî de bîtin gelek cara pisyara hindê jî bihête kirin aye her kesek pêtiviye bihêtin nîketin ev ê nûke ku destgirîdana kevin hey Eger bi ser ve neçebitin, tişêtin. Hînkê seredanê bike dema ku destgîrîdana wî bi ser ve biçitin. Her wisa mafê heye jî şeş heyva berî destgîrîdana bi ser ve biçitin, seredana rêveberiyê biketin, li dîv sîstemê nîvo hête dirustkirin. Her wisa gelek ca pisyar jî tête kirin ku ji me ke ev serê dihatine çûnê, aye şîna evan destgîrîdanê taybet û giştî dê çi lê hên? Dê hêne laxwekirin dê çi pê hête dan? Bele, destgîrîdana taybet dê curê bî pê hête dan. Ku ev kesê destgirîdana taybet hebe corê bihête dan hersa ev kesê destgirîdana giştî hebitin dê corê hersa bî û sî êk û dî êk bihête dan eger hato ku trombêleka taybet hebe trombêleka bînasazî be trombêleka veguhastinê be trombêleka qat û meqdora bitin li ser navê bitin li cihekî fermî kar biketin yan li cihekî li kompaniyekê ew çêtin pesendekê digel xwe bîntin ku dê ew destgirî Girêdayî wê trombêlê pê hête danê. Bîtin gelek ca pisyara hindê jî tête kirin. Aya ev destgirîdana henê dê cihê destgirîdana nîvdewletî girit yan ne? Nexêr destgirîdana nîvdewletî ferq û cidahiyeke heye digel evê destgirîdana henê. Ev li cihê xwe ew li cihê xwe an ku dê her kar pê hête kirin wekî ya diya jî ku her li dîv ew rênmayê nî ku her kesekê mafê hey sê sala destgirîdana nîvdewletî li rêveberiya hatin û çûnê nî biketin bîtin pêş dem da seredana Hewlêrê dikin û keşên li parêzgeha Duhokê bi dest xwe ve bînin. Paşa hindek kes tê malata şiferiyan bi ser ve çûyî. Çi rêkar bi wan hene nûke? Ew tiştên bihên nîke neve ya cidî dubare bigirin yan jî di her ya kevin nûke çêkin? Belê dema ku bikefte karê eger êkî destîrî dana wî ya hajotinê bi ser ve çi bitin dema ku tu dihêtin nîketin dil dîv sîstemê elektronî yênî ev dikefte karî dihête kar pêheteke dihête bedilkirin ku sîstemê kevin an ku ew belgenama destîrî dana hajotinê dê bo hête bedilkirin belgemana belgenama nî evan noke kar dê pêde. Helbet li dîv rênmayiyet ku pêş dem jî da eger destîrî dan hate bi ser ve çi ba ku dê tûşî sizay bûy lê li dîv wan telîmatê nîye eger kesek Destîrî dana wî hajotina trombêlê bi ser ve çû. Sîh roj pêthêne dan kesek di nav herêmê û Iraqê de bidin ku sîh roj pêthêne dan ku bêhêtin destîrî dana xwe nîketin. Eger kesek li dervê herêmê û Iraqê bide heta 60 roja mecalê pê hatiye dan ku bêtin destîrî dana xwe nîkete ve ji weke alîkariyeke bo xelkekî ku pitir bîtin kesekî bitin di wan roja de yê pişol bitin an jî karekê hebitin li vêrê de bitin ew şêtin bin destîrî dana xwe nîketin. Ez dima pîsyar bikim ev sîstemê nû ke dihête cêbecêkirin Iraqê heye û hem dîsan welatên cîhanê çend piştbestinê ser vê sîstemî dikin? Helbet ev sîstemek e ku sîstemekî nîvdewletî ye belkî li destpêkê jî me amaje bi hindê kir û dewletên gelekên pêşkeftî jî ev sîstemê henê bi kar înaye û tecriba wan dewletên pêşkeftî bi dest xwe ve înaye ku li ser mistewayê wezareta navxwe Arsa û sîstemê henê dê li Herêma Kurdistanê parêzgeha Duhokê jî hête cibecîkî wek ku diyar ku Avrîka li parêzgeha Hewlêrê rêveberiya hatinoçûna Hewlêrê jî hate cibecîkî xwe di heskete di ayendeyekê nêzîk jî de rêveberiya hatinoçûna parêzgeha Duhokê jî dikevte karî de. Spas bi awe jî. Gelek spas. Belê bîneran eve temam zanyarî bûn derbarey elektronîkkirina molata şofêrê li parêzgeha Duhokê wek ku Neqîb amaje pê kirî berhevî temam hatîne kirin. Di ayindeyekê nêzîk de ev sîsteme ev.